Niha ev xeta sor ev ev ya sor dibin ya 30 derece enlem bakur 30 başûr. Ev mintiqa çöl e yani ev ye. Gav bi gav de bakur de tê nêzîka 50-60 salî de bigihîje Mêrsîn, Adana, Riha, Urfa, Antep. Ev mintiqayê veya çok. Niha da zaten gelê gel bala xwe didiye Karadenizê. Em li Mêrsînê bûn wa işte em bajar bajaran geriyen komisyona ziraatê ji bo beşa ziraatê kirayê don. Li Mêrsînê mamosteyekî got ki yani pêşe 6-7 salî de çuxurayê bimiçiqe. Ê bûye bejî, bûye çok. Ez dirêj nekim vaye esas mijara me ne vaye. Min meclise de hanî ziman û Misrê bare dibên teror, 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 terora mezin tê ye. Hûn Anadolê hatin ser sera ser çava. Ne wisa? Hatin Kurdistanê hatin vê derê, lê Orta Asya pardon. Hatin vê derê ser sera ser çava. Lê em ê li vê derê herin ku derê? Ne gotin wê herin ku derê. Em ê gişt herin. Kurd û Türk û Ereb 80 milyon em herin ku derê. Ana Asya'dan geldim bizim buraya. Baş göz üstüne. Buradan sonra Kürdüyle, Türküyle Anadolu ve Kürdistan'a hep beraber yere gireceğiz. Esas tehlike budur. Öbür yapay üretiyorsunuz. Terör, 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 terör. Ee, çare çiye? Me ısrar kir komisyonê me got bire komisyona qeşo ya ziretê nav lêke bê va qeyrana av avê ye. Nav lêkirin li hikûmet qebûl dike nake nizan. Hîne deriye. Ev o qas bêjim dirêj nekim pirs hebe em paşî li ser diskirin. Pirs û bersivê da. Mijara du niha plansaziya AK Partiyê ya siyaseta hundir de pêvajo ayî ye. Li ser CHP, li ser DEM Partiyê çi ye ew zî girîng e. AK Parti'nin iç siyasete ilişkin planı CHP ve DEM üzerinden ikili bir planı var. İhtimal ve emser biz diskin. Ka ew çi ye çi tu dimeşe. Xwe dikiye ki AK Parti demê bi pêvajoya bê nav û bê naverok. Ez wir dibêjim. Nav lê nekirine, naverok ne diyar e. Dixwazin wek divên ya ew bikin, bidin seknandin yani. Lê CHP jî bi siyaseta qewim, bi zor û zordestî dixwazin bêhêz bihêlin. Muhalefetê li holê rake yan bêdeng bihêle.